بەلێ تەماشەوانین هێژا ڕەوشە ئۆپۆزیسیۆنا تورکی یا ئیرۆیین هەروەها ئامادەکاریش بۆی هەڵبژاردننی هەرێمی کو ساڵا پێشیامە 31 ئادارا 2024 li dar dikevin amadekariyên opozisyonê çê dibin. Ev krîza ku opozisyonê niha dijî dikarê bandoreyê bike. Abdurrahman Ergeyîn serokê şaxa Diyarbekirê Partiya Saadetê ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdurrahman. Kek Abdurrahman yani wekî ku hilbijartinên parlamenteriyê, hilbijartinên serokkomariyê krîzek li gel opozisyonê durust kirin, li gel muxalefetê durust kirin li Tirkiye. Gelûr gora fikira te ev krîz dê demeke dirêj bajoy weke Partiya Saadetê jî hûn çawa fikir dikin? Ewlî em ji temaşevanê hêjara silavê xwe dişînin. Me hilbijartinekî derbas kir. Di vê hilbijartinê da tiştê ku me dixwest nat pêşiya me. Me dixwest ku ewlî em aliyê serokkomariyê em bikin destê xwe û di hundê meclîsê da jî em muhalefet zêde parlamenter bînin xwe. Me viya difikirî armanca me jî ser xebata me jî ser vê aliyê da lê viya nat pêşiya me ji bo çi nat pêşiya me ewlî dixwazim ez viya bibêjim ev îktidar û wexta em ketin hilbijartinê îmkanê dewletê tev kir destê xwe û bi îmkanê dewletê ra bi vê rêyê da bi vê hilbijartinê da berdewam çû. û xeynî wî îftira avêt, ra avêt û vîdeoya montaj kir û viya jî anî ziman yani got min vîdeoya xwe montaj be ne montaj be me vê vîdeoyê jî aniyê çî viya jî got û ev hilbijartinê da neheqîqe pir mezin hebû li qarşiyê me. Yani em tenê bi partiyekî mücadele nekirin. Em bi îmkanê dewletê tev mücadele kirin. Ji bo wî avî ew bi neheqî vê hilbijartinê anîtin berpêşiya xwe. Ji bo wî avî neheqîqa pir mezin e. Bazim ewlî viya bînim cî ziman. û wexta ku îtîfaqeta jî 5 partî bûn em û salekî da her meh serokkomarê van her 6 partiya jî dihatin rûhevdû. Em ê vê memleketê em ê vê ülkeyê em ê çawa bînin rastî, em ê edaletiyê çawa bînin, em ê huzûrê çawa bînin, em ê vê ekonomiyê ku xerab bûye em ê çawa çêkin, me vala teva nivisandibû. O teva hatibû îmzekirin. O politikayê me jî tev belî bû, rast bû. Ama iktidar bi îftiraya û bi xapandinê vê hilbijartinê wisa dewam kir, wisa derbas kir. Kekê Abdurrahman, belê, Kekê Abdurrahman niha hûn wekî Partiya Saadetê jî 5 partiyên din. İYİ Parti, Gelecek Partisi, DEVA, Demokrat Parti, CHP ve bi hevû dûre Tifaka Millet durust kiribû. Niha İYİ Parti dest nîşan dike dibêje ku tifaqeke wisa nemaye. Ji xwe İYİ Parti di dema tifaqê de jî yanî yek ji wan partiyan dihate diyarkirin ku xwedî kêşeya aloziyê di Tifaka Millet de niha rûşa vê Tifaka Millet gelo dê berdewam bike weke Partiya Saadetê hûn dixwazin ku tifaq pêk were hûn çawa fikir dikin ji bo hilbijartinên herêmî, hilbijartinên şaredariya? Ji bo ku ev hilbijartin ê dawiyê be ê pêşeroj be ne ji bo ku ser edaletî berdewam nîne ji bo wî awî lazim e ku evan partiyê muhalefet gerek weren rûhevdû
وقتا کو نه روح هدو نکارن بر پیش تهارن جبو ویاوی انا پیش رو جمعه هلبجارتنه کی عالی بلدیه هنه وقتا کو بره دا İstanbul da Ankara da bu ittifak çebu van belediye standın. Bu ittifak tine be dve peşeroje da ji ev belediyeci nayn standın. Ev bike ve disa deste iktidarı. İktidar ji duhaze ku ev muhalefet biratev belav be. Politikayı xo tev liser viyavita داجو جبنا ويا ويجرا muhalefet جي نكبت تزاغي ve iktidarı. Belki جانا دا جبو tabanı xo jbuna hevale xo ikna bikin moral bidin wan belki jbuna wê havê ana dibêjin hinek partiyê hinek serokkomarê partiyên belki dibêjin ittifaq ji ana pêvatine heye ama roja ku vaqta hilbijartine were ez bawerim ku ew dîsa werin rûhevdû ew dîsa bifikirin belki yöntema wî belki şekla wî degiş bibe li fakat ez baweriya min ew ku ev ittifaq dîsa berdewam be em jî wî dixwazin em bernavê Partiya Saadetê ku ez xeber bidim daxwaziya me ew e ku ittifaq bira berdewam bibe. Birê zergîn belê birê zergîn niha gerem jalî Kurdan ve bigirin ku bêguman dengeyên Kurd hem de hilbijartinên parlamentoyî serokkomarî û ya şaredariyan de jî gelek mühim e di hilbijartinên şaredariyên İstanbulê de Antalya'da Ankara'da bêguman dengê Kurda rolekî serekelê îstî demê. Bes li ba Kurda wekî dibêjin heyal qiriqligî çêbû di vê hilbijartinê de. Yani dilgiraniyeke mezin ba Kurda çêbûye. Kurd dengê xwe dan lê li hemberê wêne partiyên nîjatperest serkeftin, bi dest xistin, propagandaya partiyên nîjatperest, yani evê milliyetçî, ırkçı partiya çêbû. Bêguman ev yekê li ba Kurda heyal qiriqligî çêkiriye. Ti bawer dike mesela Kurd dengê xwe bidine kandîdadekî wekî Mansur Yavaş niha li Ankara'yê kandîdadekî ku li dijî çareseriya pirsa Kurd jî bin çima Kurd deng bidin wan mesela ji bo çi tu çawa fikir dikî fermo kekê Abdurrahman. Ana ewlî ji bo çi dan em wiya gere bifikirin wiya gere em bibêjin ana neheqiyê pir zêde li Tirkiyeyê heye yani haksizî heye, adaletsizî heye, neheqî heye, zordarî heye xelq gel ewlî dixwaze di huzurê da di nava gel da huzur hebe aşîtî hebe bi huzurê da jiyana xwe dewam bikin. Ji bo neheqî ku hebe, haksizî hebe, zulm hebe, huzur jî tune. Ji bûna wîya wî alî me Kurd jî digotin ki em ewlî vê huzurê bîne. Huzur jî bi vê iktidarê nabe. Yere ewlî vê iktidarê em biguherînin. Em biguherînin êdinê de ev şeş partî wexta ku vê jiyanê vê xebatê dewam bikin ew ê bi hevdûra bişewirin ew bi alî Kurdara jî bişewirin ku hukuk were, adalet were ji hemû yere ew were. Ez ê nimûnekê bidime te kek Abdurrahman ez ê nimûneyekê bidime te niha dema cejna Qurbanê bû Wezîrê Gencînê yani Birêz Mehmet Şimşek tweetek belav kir tu agahdarî bes bi Kurdî nivîsandibû cejna Qurbanê pîroz be. Tu zanî çi reaksiyon çêbûn, çi tepkî çêbûn. İyi Parti yekê ji wa partiyan bû ku yekem li dijî vê yekê derkir çima Mehmet Şimşek di gotin bi Kurdî nivîsandine. Yani tu jî wekî Kurdekê kekê Abdurrahman mesela mirov dikarî qebûl bike ku
partiyek به هر آوایی لدیجیته لی ایت تو دنگ بده وی پارتیه وکی اذایی پارتی وکی نمونه از دیش بله فرم فهم کرد انا parti tev ne homojenin. De hundre partiye da hinek milliyetçi hene, hinek ırkçı jî hene. Ama yekî ku de hundre partiye da ku tiştekî got ew ne hemû fikra partikiye, hemû nev ideolojika partikiye. Yani em kabul bikin, kabul nekin ji xwe İYİ Parti jî dixwaze ku rayê wanê ku milliyetçî ne rayê wan bistînin. Polîtikaya xwe jî ser wî alî da tînin cî. Ama di hundirê Tirkiyeyê em pir milliyetçîtî kî dike em bipirsin ev îktidar dike. Ortaxê wî şirîkî wî tev milliyetçî ne. MHP ana li kileka vê îktidarê ye. Em pir milliyetçîtî evana dikin. Ama ku em batana em yetkî tev em nedanakî İYİ Parti. Em yetkî nav xwe da em bela bikirana. Yetkî wexta ku mere bide yekî hûn heqlî ne ama yetkî wexta ku bela bibe mere bevdûra bişewire polîtikayê xwe jî mere wisa gavê xwe davêje. Ji bûna wê hawî lazim e ku mere hem alî şerqê bifikire hem alî xerbê bifikire. Di hundirê Tirkiyeyê pir kes hene. Ji bo hilbijartinê da jî merev gere ber pêş da here merev gere wana teva rayê wan teva gere bistîne. Ev jî ne ser milliyetçîlikê polîtika mere bike. Ev jî em wiya jî qebûl nakin. Em dixwazin di hundirê memleket da kî jan irq hebe, kî jan ziman hebe, kî jan hebe bira di nav xwe da bira bevdûra da bi aşîtî da bira jiyana xwe berdewam bikin. Armanca me jî ew e. Belê spasiyat etkim kekê Abdurrahman Ergîn ji Diyarbekirê mêvanê min.